Vîviyan Fettah peyamnêra me li wê derê ye ji nava Festîvala Havînê ya Qamişlo li gel min e. Vîviyan çiqas baş e te kêf kiriye ji xwe re tu di nava xelkê de yî, di nava reqs û stran û dîlan û kêf û sohbetan de rewş çawa li wê derê, atmosferek çawa di Festîvala Havînê ya Qamişlo de heye Vîviyan? Dilbixwîn mirov dikare bêje îro ji her carê zêdetir Qamişlo xweşiktir e, ciwantir e. Festîvala havînê ye ji xwe rast a havîn e û dinya gelekî germ e lê bi rastî li vir hênik e. Atmosfereke gelekî xweşik û ciwan heye. Ev yekem car e festîvalek bi navê Festîvala Havînî li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo birêve diçe. Ev festîval ji xwe ev festîvala sisiyan e di vê mehê de lê wekû mezinbûn, wekû festîvala havînî, wekû beşdariya xelkê eva ya mezintirîn festîval e. 230 kon hatibûn danîn di destpêkê de lê ew wan kona têra xelkê nekir bûn sîh kon ku hatine danîn, hatine vegirtin di nava Parka Azadî de li bajarê Qamişlo û di hundirê her konekî de dilbixwîn kompanyayek heye. Yan jî xwaringehek heye, yan jî restorantek, yan jî kesekî ku karekî projeyek wî biçûk heye tê de pêşkêş dike. Projeyên mezin û biçûk jî li vir hatine nimayeşkirin. Di heman demê de di her di vê festîvalê de çalakiyên hunerî jî hene. Hunermend. Beşdar in. Doh Omer Silêman hunermendê navdar yê erebî yê ku bi kurdî distrê li vê de bû. Îro jî wê Dilo Dogan bistrê. Niha rêkxirê vê festîvalê ku ew jî birêz Kerîm e. Kerîm dema te baş be min bi sidfê çav te ketim di layfê de. Festîvala. Dil te bi xêra sax be rehmet dê bav. Festîvala we hûn bi dilê we derket? Xwedê gelekî ji ne hindikî. Rastî piçkî wilo zehmet bû me gelek siûbat tê dîtin bes gelekî xweş bû. Doh roja yekê hûn texmîn dikin çend kes derbas bibin? Xwedê texmîna me ji hefta heta heşta bû. Em bawer in ji îroyê gelek. Ku 230 kon lê piştre we kir 300 kon çima? Erê rast e destpêkê me elan kir 230 kon bûn. Iqbal gelek li ser hebûn. Dext gelekî li ser me hat ji derve anî ew jî dixwazî muşarik bin tê de. Me kirin 300 kon. Ji navxwe û derve ya Rojavayê Kurdistanê ji Sûrî jî hene kîn in? Ji Sûrî bi giştî wek berî ana jî min got ji aliyê Helebê ne, Şamê ne, ji Başûr in. Ji Siûdiyê ne yanî ji hemû dera tê tişarikin. Belê belê. Gelekî spas. Îro wê Dilo Dogan bistrê? Ha îro Dilo Dogan saet 9 heta saet 11 yî. Sibe? Sibe nazdar e. Gelekî spas Kerîm. Spas saeta te xweş xwe 12,000 kes wê derbas bibin niha em bi awayekî live em ê herin cem xelkê em live mubaşer bi we re nin. Festîval wa ev mehre. We cewê xwe guhert? Gelekî xweş e û kêfa elemê tên û elem mebsût in pê yanî. Gelekî spas temam. Em ê biçin ji hinek kesê din jî bipirsin bê ka ew çi dibêjin. Ji xwe wek min got Dilbixwîn tiştên cuda cuda li vir hatine pêşkêşkirin. Ez dixwazim balê bikişînim ser wê yekê jî em mubaşer live bi we re nin. Di vê festîvalê çawa dibînin? Ev festîval yanî li gor nerîna min gelekî xweş e û milet pê kêfxweş bûn gelkî. Feyda wê heye bi nêrîna te sûda wê? A gelkî jî. We dixwest te dixwest kîja hunermendê Kurd beşdar be? Hunermend Dilo Dogan. Ji xwe Dilo Dogan wê îro bisirê. Gicarek din festîval çêbû tu dixwazi ban kê ke? Ban Dilo Dogan bû. Kêfa min gelekî jî. A belkî tu îro jî ji bo wî hatiye. Baş e spas. Navê te çi ye? Sîmav. Sîmav saet xweş gelekî spas. Li vir dil bixwîn ez ê pêş tekim tiştekî a li vê de şebeş û penêrê kurdî penêrê kurmancî tê pêşkêşkirin gelekî bi tam û gelekî xweş e niha berî layfê jî min tam kir xwediyê xwediyê vê rikanî. Win win beşdar in di vê festîvalê de û ev kon kirê kiriye mamoste? Dema we baş be we ev kon kirê kiriye? A dema te jî baş bê ser çava. Ser çend roja? Ev ser pênc roja hatiye diyarkirin. Wekî dî jî em kirîn û em firotinê dikin ji bo kesê tê de hazir dibê. Ew bi xwe restorantek we heye li dervî vê festîvalê lê ana ew wilo we nimûneyek biçûk çêkiriye. Nimûneyeke biçûçek me ji mehelê xwe me aniya festîval a ewel yekemîn a havînê li bajarê Qamişlo. Giringî, sûd, a vê festîvalê çî derfetê kar bi nêrîna te peyda dike? Xwedê peyda dike û li vir milet jî kom dibe, kêfa miletê, kêfa me tê. Yanî firotin çê dibe baş e. Li vir bi nefsa nirxê derve difiroşin û li vir biha nakin li xelkê. Na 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 vê stehkemî nakin. Na vê stehkemî nakin. Gelekî spas. Ji xwe min got ev ev penêrê kurdî ye. A penêrê kurdî û. Ji gundewarê Kurda hatiye penêr. Penêr penêr bi xwe yê kurdî ye. Jinê kurd çêkirin em li vir eşkala jê derdixin em dixine nav şebeş de. Em didine xelkê. Gelkî spas, gelkî spas. Min team kir bi rastî. Gelek gelkî xweş bû. Spas. Dema te baş be life e mubaşer e. Neşra hefta ya dil bixwîne. Ev tişkur hatî destpêkê. Ez ji Meyselûn im. Ji Qamişlo ye. Ev festîval te çawa dî? Xwedê gelekî xweş e û Tu dixwaze kî hunermendê din jî carê bên festîvala? Ez dixwazim Hesen Şerîf werê. Ez bi hevî me dengê te bike. Tu dixwaze tiştekî din bêje? Na spasiya we dikim. Dem baş, tu çawa baş, sax be, sax be. Walla gelekî xweş e. Gelekî xweş em gelkî em gelkî bi hêvî gelek tiştê wilo çêbibin li Rojava. Em gelkî kêf em wek Kurdê Rojava em gelkî kêfxweş in. Van. Îro Qamişlo ji hemû roja xweşiktir e. Îro Qamişlo ji hemû devera lê nin, ji Hesekê, ji Qamişlê, ji Dêrikê, ji Tirbespiyê. Anka ez bi xwe ji Hesekê hatim vê dekê. Taybet ji bo fîstîvalê. Gelkî spas, saeta te xweş. Ji xwe yanî çalakiyên cuda cuda ne. Ev ev festîval berdewam dimîne heta saet duwazdê bi şev.